Merheba. Merheba. Partiya ku ji dilê te derbas vê. Erê Dem Partî. Partiya me yê. Dema. Dem Partî bigire. Çay şekeri. Em ê bidin Dem Partiyê. Dem Partî. Baş derbas be û Dem. Ême HDP. Em bê Dem Partiyê nadin kesî. Apo 92 salî ye. Aydin e. Zane ye. HDP. Dem Partî. İnşallah vê seçimê oyox bide HDP'ê. Em ê bidin mesela bidin xwe ya. Niyeta me HDP ye. Xatirê me. Kî ye bellî ye? Bellî ye. Ji dilê we de kîjan partî derbas be? Tamam. Tamam. Tamam mı? Tabii ki partiya me belî ye. Dilê me ê baş derbas dibe em nikarin bêjin. Gerek tu fehm bike dibêjim çi. Partiya me zanim kîjan e. Partiya we kîjan e? Tu zanî. Ême bellî ye. Kîjan e? Bellî min got bellî tu fehm bike. Çima Dem Partî? Ew me ye. Em Kurd in. Em kurmancin ez oyê xwe didim kurmanca. Serketin a me Kurda yê. Me heqê me tune ye. Em ne însan in. Mafê me, çandê me, kultura me dem diparêze. Tu li ser vê hilbijartinê dixwazî çi bibêjî? Tiştê nabêjim. La wellahî em ekonomî dixwazin. AKP me nakî, hizmet nakî yanî boş yanî. 20 sal destê wan de ye heta niha çi tiştek çênekirin. Bira AK Partî 10 sal e mîlet iskence kir. AKP 10 sal me vira tiştekî nedî. Gid diz ketin ew ê. Cadê me hûn dibîn çi halî de. Ewa cayê wira bikişînin hûn dibîn cadê me çiton in. İnsanê me eğer îrada wan dest wan de be zaten sörek me nediket vî halî.